Mihemed Badilî niha baweyekî zindî li bajarê Hesekê li gel me hazir e. Mihemed dema te xweş be. Mihemed rastî jî yanî me her dema ku me te tevlî dikir ji bajarê Hesekê te behsa koçberan dikir. Em li hêviya wê rojê bûn ku em rojekê te tevlî bikin tu behsa vegera koçberan bike. Ev roj hat êdî kete vê rojê de û koçber vedigerin warên xwe. Destpêkê em dixwazin weke kesayet, weke nûçegihan hestê te bizanîbin. Ev çend sal, ev heft sal te êş û azarên wan ji me re radigihand. Îro hestê te çi ye? Berê got tu behsa karwanê yekemîn bike. Belê silav ji bo te Aras. Ji xwe Aras ez destpêkê cihê xwe bêjim yanî li dû min diyar e ku xaleke hevbeş ya Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta veguhêz e. Ji xwe ya herî dawî ye ku rojavayî Til Temir derdora 8 kîlometre hema jê wê de êdî dibe devera ku di bin destê komên bi ser Tirkiyeyê ve ku niha Berî çend kêliya ew karwanê yekem yê koçberan ku ji vir derbasî serê kaniyê bûn. Heger ez vegerim pirsa te bi rastî pirsa te ev pirs jî min ji hemî koçberên ku berê xwe dabûn serê kaniyê helbet yanî kêfxweşiyeke mezin e bi rastî yanî piştî heft salan ji xwe yanî ku ew bajar dema ku dagir dagir bû ji aliyê Tirkiyê ve ji xwe em li wir bûn yanî Roja dawî jî heta roja dawî jî ew bajarekî ciwan bû bi rastî. Helbet zor û zehmetî çêbûn, êdî êş û azar çêbûn ku bêtirî 250,000 malbat ji Serêkaniyê û ji Girê Spî ku derbasî parêzgeha Hesekê bûn, devera ku di bin destê Rêveberiya Xweser de bû. Rêveberiya Xweser jî li gorî derfetan ku ew kamp ji wan re ve ava kiribû, vegirtibû, kon tê de bûn. Ji xwe yanî em rojane Mêvanê van kampan bûn. Rojek derbas nedibû koronahî ne mêvanê wan e da ku van êş û azarên van koçberan ji raya giştî re ragihîne. Tevî ku bi rastî gelek rêxistin hebûn destê alîkariyê dirêj dikirin lê ew alîkarî ne li gorî dihat xwestin. Ji ber wê jî me didît yanî û me dişopand ku zehmetiyên pir mezin hebûn. Ji bo wê jî bi rastî dema ku em dibînin ev koçber ji nava kampê Piştî heft salan berê xwe didin cih û warên xwe helbet cihê rehetiyê bi rastî ji ber min êşa wan ji nêz ve dişopand. Yanî ew konê ku bi rastî ew tê de bûn ew konê ku ne zivistan ne havîn. Niha ger tu biçe konekî ji konên kampê yanî pileyên germahiyê 44 derbas kirin niha bi rastî pir germ e. Îja hez bike ku tu derbasî hundirê konekî ji konên koçberan bive di vê germahiyê de bawer ke tenûr e. Yanî min carekê bi raporekê ew êşa di hundirê kon bi taybet ew germahiya wê min tenê ragihand ku ez çend deqa ketim hundirê kon bawer ke ez bûm av ji xûdanê. Îja wan a rast heft salan di nava van konan de jiyana xwe derbas kirin. Bêjin piraniya zarokên ku niha nifşê nû ne ku di nava kampê de ne bi rastî hîn nizanin ew serê kaniyê çi ye, bajar e, çilo ye, rengê wê ji ber ku bi rastî nifşê zarokên ku li serê kaniyê çêbûn û derbasî herêmê rêveberiya xweser bûn ketin konan de, ew nifşê ku di konan de çêbûne hîn nizanin. Bi rastî min dîmenek girtibû niha li ser malpera me Ronahî tê weşandin, hatiye weşandin. Yanî zarok kêfxweşiya xwe bi çepikan danîn diyar dikirin. Min ji wan re got hûn ê biçin ku digot Ras El Eyn lê serê kaniyê lê nizanin. Bi rastî nedîtine. Îja ev zehmetiyek e ku tenê min çend mînak anîn Aras. Heft sal in rastî her êş û zehmetiyên ku van dorpêç kiribûn. Îja ji bilî wê em behsa vegerê dikin niha nêzî 410 malbat vegeriyan in. Bawer ke ji wan nêvî mal û milkên wan hemû li erdê ne. Yanî hema ciyê ku ez lê aras û tu ahwat binere hema ber hevalên min kemîrevan bes dîmen bide. Ez tiştekî ji te re bêjim. Binerin aras. Niha ev çend mal binerin dibe ku du mal di kes tê de ne. Lê jê wê de ew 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 gundê ku hûn bivînin jê wê de bi rastî ev gund kes tê tune ye aras. Yanî mal li ser malê de nemaye. Ez ê ji te re vê bêjim. Niha ji 410 malbatên ku vegeriyan plan ew bû ku bi rastî. 650 malbat vegerin lê hijmar daket 410 mal. Ji wan li gorî agahiyên ku li ber destê min hijmarek kes ji tirsa ve gotin em anha nikarin herin. Çingî ku bi rastî em derbasî beriya demekê em derbasî serê kaniyê bûn. Me dît rewş li wir çawa ye tevî ku peymana di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta wê xala vegerê ku niha di navbera her du aliyan de hate nîqaşkirin û aliyê ewlehiyê de hate nîqaşkirin lê hîn tirs me tirs heye. Ji ber wê jî min diyar kir ku hijmar daket 410 malbatan. Îja nêviyê wan jî bawer ke min destpêkê digot û min ji te re dest nîşan kir ku piraniya sêkoşeya Zirgan Til Temir û Serê Kaniyê de hemû malên wan li erdê ne. Ew alîkariya ku ji wan re hatiye pêşkêşkirin bawer ke ji wan re ne tişt e. Çingî ku xelkê dema ku dev ji malê xwe geriyan û ew êrîş pêk hatin, bi milyonan li şûna xwe hiştin. Xaniyên xwe, malên xwe, hin kesan nikarîbû tenê ew cilê li xwe bi xwe re derxistin. Îja em behsa mal û milk dikin. Ji ber wê jî helbet niha zehmetî hene lê li kêleka wê helbet kêfxweşiyeke ku bi rastî gava yekê ye. Karwanê yekem e. Hêviya me ev e ku dewam bike. Çingî ku bi rastî zehmetî pir in. Em dixwazin kêlî berî kêlî ev koçber ji van zehmetiyan xelas bibin. Amed beriya em xatirê xwe ji te bixwazin. Dixwazin wê agahiyê tu bi temaşevanê me re parve bike ji ber tu vê dosyaya han baş dişopîne. Karwanê duyemîn tê plankirin kîjan roj e ji çend malbatan pêk tê? Niha plana wan ew e ku karwanê yekem bigihê cihê xwe û li gorî ku destnîşankirin û plana di navbera her du aliyan de, Komîteya Koçberan de ku ev kes bi silametî bigihên cihê xwe, her kes malê xwe bivîne. Em tev de dizanin me berê jî nîqaş kiriye û me gotiye hîn jî malên koçberan xelk tê de ne. Do ez li nava kampê bûm, min rewşa dawî radigihand. Hin malbat hatin gotin em çawa vegerin ku niha jî di malê me de kesên bi navê Thuwar Til Hemîs û her wekî din hîn tê de ne. Ji ber wê jî plan e Aras. Yanî plana ku hatiye dayîn ew e ku karwanê yekem here piştre jî dê planeke bê dayîn ku ew kesên helbet herin gerek malê wan vala be. Dibe ku navê wan were û malê wan ne vala be nabe. Pêwîst e ku ew her berî her kesî di aliyê ewlehiyê de Mal bêne valakirin, ew kesên biyanî yên ku derbasî Serêkaniyê bûne, dev ji malên xelkê berdin da ku xelk carek din bi silametî vegerin. Belê. Mihemed, kesên ku çûn berê xwe dana bajêr, ji bajar bi xwe bûn yan ji gundên derdora bajarê Serêkaniyê? Aras, dengê te nehati min, ji ber balhilgirên mezin di vir diçin, belê. Belê. Hemed, tenê ev pirsa ye. Kesên ku vegeriyan serê kaniyê ji bajar bi xwe bûn wele ji gundên derdorê bûn? Niha plana destpêkê û karwanê destpêkê ew e ku ji gundê Til Temir, yanî ev devera ku ez lê û hema paş de tu biçe heta Til Helafê çend gund in. Plan ew e ku di navbera ji pêkhat ji hemû pêkhatiyan tê de ye, Kurd in, Ereb in, heta di nava bajêr de jî hijmarek mal hene. Îja helbet dibe ku hinekî din jî hebin em nizanin. Belê. Gelek gelek spas nûçeganê me Mihemed Badilî di bawayekê zindî li ser riya Serê Kaniyê û Til Temirê li gel me hazir bû di ev agahî di vê derbarê de me re parve kirin. Gelek spas.